Şorê arda nivîsî, tifaqî hezkirin. Di hundirê tifaqî de ji hev du hezkirineke ji dil tune be, ew ne tifaqîbûn e, xwexapandin e û dirûtî ye, helbet encam têkçûn e. Tifaqîbûn tevgereke dijwar e. Di ruhiyeta mirov de dijwarbûn heye, çimkî mirov bi xwe ne nakokin îcar wê çawa xwedî tifaq bin. Ji mêj ve ev rastiyek e. Ji Adem bigire heta kurên wî habin û kabil. Wekî em dizanin yek başî û yê din xirabiyê dipejirîne. Em çîroka Habil û Qabil jî tê digêjin ku tifaqî dijwar e. Di mekanîzmaya mirov de ango di mekanîzma rêveberiya mirov de ego, heş, hişmendî, binhiş û derhiş heye. Têgehên psîkoanalîzmê mekanîzma mirov bi rêve dibe. Bi taybetî jî hestê nefretê, hesûdiyê, kîndarî û dijminatiyê di cîhan û kesayeta mirov de xwedî roleke girîng digire û di sersebebê rûxandin û têkçûna tifaqî de xwedî temsîliyetin. Çima du bira nikarin li hev bikin, îcar çawa civak, dewlet û rêveberê wan wê li hev bikin. Heke li hev bikin jî wê li hev nekirineke zagonî be, ango wê li hev nekirineke ne ji dilî be. Li hevkirina zagonî dê çiqa serketî be. Loma zagona ji dilî li hevkirin ji hemû zagonan bilindtir û serbilindtir e. Zagona ji dil zagona tifaqiyê ye û rûxandina wê dijwar e. Lêbelê zagona tifaqiya qanûnî dê rojekî biroxe. Rast e, civak û cûrayên civakî bê pergal û zagon nabe. Mesele zagon û pergala çawa hatin avakirin. Li ser kêjan hîm û esasê hatiye qorkirin û lêkirin. Heke li ser dîwarên ji dil hatibin qorkirin, dê pergal û zagon temendirêj bin. Na heke ji mecbûrî dîwarên zagon û pergalan hatibin avakirin, dê dîwarê me rojekî biroxe. Mabesta me ji dil çi ye? Hezkirin e. Heke hezkirin tune be, tu tiş jî ava nabe. Mabê hezkirin çi ava bûye? Heke ava bibe jî talî xira dibe. Her tişt divê aşê hezkirinê tê de hebe. Aşê tifaqî hezkirin e. Ger de aşê tifaqiyê de hezkirin tune be, talî genim nayê hêrandin. A ku pêşbîniya hezkirinê dike, dexs, hesûdî, dijminetayî û nefret e. Hestên rûxandinê dibe sersebebê bêtifaqiyê û tevlevbûnê. Hezkirin uçlêkirin e. Hesûdî û nefret jî xirakirin e. Têkiliya di navbera hezkirin û nefret û hesûdiyê de têkiliyeke kompleks heye. Her wa hevaltiyeke paradoksel e. Loma ne hêsan e. Ev têke di mekanîzma mirov de xwedî ciyekî taybetin. Di rêveberiya mirov de desthilatdarin. Tifaqî di binê sîwana wan têgehan de dieciqe. Ako pêl pedal, firên û debriya jê dike aqil e. Ego û hişmendî ye. Aqil ji zagon e. Di aqil de pirsgirêka hezkirinê dest pê dike. Çimkî hezkirin bi êqil nabe. Wê çaxî îcar wê çawa tifaqî ava bibe. Divê tifaqî bi aşê hezkirinê ava bibe. An jî divê em vê pirsê bikin. Tifaqî bi aşê êqil, an jî bi aşê hezkirinê kêjan? An jî dibe aşê êqil û hezkirinê bi hevdû re bên hêrandin. Helbet pirsek û bersvek dijwar e. Çimkî du têgehên dijber û asê ne. Tifaqîbûn girêdayê êqil û ji dilbûnekî ye, ne girêdayê berjewendiyan e. Heke tifaqîbûn konê xwe li ber siya dara berjewendiyan raxîne, ya wê çaxê dê bihedime û biherime. Di tifaqiyê de exlaqa paqijî û bêqirijî lazim e. Helbet mirov kêmasiyên hevdû bibîne û rexne bike, bo tifaqî baş e. Lêbelê mere kêmasî hev bibîne, rexne xwe li gor berjewendiyên şexsî bike nabe. Ji bo ku herkes du çepikan lêxe û egoyê binepixîne, rexne nabe û taqez nabe. Çimkî talî ew rexna berjewendî dê rojekî bexwelî, xwelî li serî û li ber bê bikeve.
Helbet rexna berjewendî rexneke puç û vala ye. Ev şêwaz bo bîdîtinê ye, bo popûlertiyê ye. Derdê hatedîtinê an jî bêdîtinê sedema roxangeriya tifaqiyê ye. Sedema têkçûnê takesî û şexsî ye. Xwe têkçûne, ango ji xwe xwarine. Di bengeya hatedîtinê an jî bêdîtinê de berjewendî û ego heye. Rewşeke derûnî û paradoksel e. Em dikarin bibêjin nexweşiyeke derûnî ye. Nexweşiya bêecibandin, bêdîtin, nexweşiyeke narsîstîk e. Narsîzm divê dunya li dora wê bizvire. Tevgerên wiha ji tifaqî dûr e. Heta sersebebê xirabkirina tifaqiyê ye. Hasıl kelam, heta ku mirov bêje ez, tu tifaqî û hezkirin ava nabe. Loma tifaqî dijwar e. 5 trilyên mirov ne wek hevin. Divê berê 5 trilyên mirov ji hevdû hez bikin. Bi kurtasî gerek hezkirin hebe. Bê hezkirin tifaqî û li dora masê civandin ava nabe. Divê her çar lingên masê ji hevdû hez bikin. Hezkirineke kolektîv gerek hebe. Ana nabe. Wekî gotina dawiyê dikarim bibêjim. Tifaqî hezkirin e. Hezkirina kolektîv e. Bereva jî wê xerabkirin e û ji xwe xwarin e.